Dîmenekî xweş, manzareyeke xweş, tav jî wisa lê çem dixe. Li vîdeoyeke nû merheba ji wer ez niha li derdora Gola Hezarê me navçeya Sîvrîce ev ez bawer im riya gundê Çilî ye. Rêka xweş wa ma wisa ketmê û min xwest ez hin dîmenê vê riyê û her wiha hin dîmenên vê erdnîgariyê nîşanî we bidim. Ev der girêdayê El Ezîzê ye, Depê ye yanî û li va dera berf zêde ye hûn dibînin. Qenderê 110 kîlometre dûrî Amedê ye ama hûn berfa vir dibînin. Yanî ne kêmî berfa Qerejdaxê ye. Wisa rêyeke xweş bû hema wisa ketmê ev vîdeoya beriya vê de min nava madenê nîşanî we dabû hin cî ji ber ku hê berf neheliyabûn talûke bû yanî rêya wê nake ev der jî wisa ye lê heliyaye yanî hem paqij kirine rê û hem jî ew bermayiyên wê berfa ku ser rê maye jî heliyaye bo wê xweş e hûn dibînin dîmenekî heta û bêbas xweş. Ji jor ve jî xweş xuya dike hem çemek di vir re derbas dibe ez ê vêga di ser re derbas bibim û hem jî erdnîgariyeke wisa berfireh e weke deştekê ye ez ê bi vîdeoyê yanî bi kameraya dronê jî hinekî bikişînim û nîşanî we bidim. Belê. Aha, ava çemek. Çemekî wisa xweş e aslında aveke paqijî zelal. Kêm e, aveke kêm e lê wisa bi vî awayî ji alê Hezarê ve, ji alê Sîvrîceyê ve diherike tê. Îhtimalek mezin ber bi madenê ve diçe. Çîkî xweş e. Baş e, ez dewam bikim. de em ê hay ji vê berfa ortê hebin. Berfa nêviyê rê de ew tekerê motorê dişemitînin û eger xiza meriv hebe jî meriv li erdê pîj dikin. Dîmenekî xweş, manzareyeke xweş, tav jî wisa lê çend dixe. Ez ê wisa li vir biseknim û hinek dîmen ji hewa ve bikişînim û piştre em ê riya xwe berdewam bikin. Belê ez hatime dawiya vîdeoyeke din. We dîmen dîtin, temaşe kirin û hin quling bûn ez bawer im bê çi bûn. Hebûn di nava avê de xweş bû. Me hinekî wan aciz kira me bira li qisûrê nenêrin. Heqeten deşteke berfireh bû, xweş bû. Me hinek dîman li vir jî bi we re parve kirin û Êdî ez ê bi hêdî hêdî bi dawî bikim vê vîdeoyê jî. Ji kerema xwe eger xweşiya we biçe biecibînin. Ger hûn ne abone bin bibin abone û bi hevalê xwe re jî parve bikin li ser komê xwe yê WhatsAppê da ku bê temaşekirin û ger Pêşniyarê we hebin an jî rexneyê we hebin di derbarê va vîdeoya de, kêşana wê de û şêweyê wê de hûn dikarin ji min re binivîsin şîrove binê vê vîdeoyê. Hay ji xwe hebin û heya vîdeoyeke din bi xatirê we ez we û rê li gel hev dihêlim. Çîtlî. Belê rojeke xweş bû. Gereke xweş bû. Sar bû lê xweş bû.